Yavaş, hev neyşirin, hev neyşirin. اللهم صل على سيدنا محمد النبي. الحمد لله الذي لا يبقى إلا وجهه ولا يدوم إلا ملكه، توحد بالبقاء وتفرد بالعظمة والثناء وخلق الخلق للموت والفناء. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Ey Mihemed kurê Eyşan, silava Xweda li te be, tu ji ummeta pêxemberê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamî. Hêviya me ji Xweda ev e, bi fedl û kerema xwe cenneta xwe ya xweş ji bo te bigerine cî û war û lîbasê rehmeta xwe li te bike. Ey Mihemed kurê Eyşan, tu qenc bizanibe Bêguman mirin li pêşiya me hemûya ye. Çi kesê bi nav bi deng be, çi belengaz, çi qenc be, çi gunehkar, çi axa, çi gede. Mirin para her kesê ye. Ti kes ji mirinê nafelite. Melaîket çiqas nêzikê Xweda ne, pêxemberê Xweda çiqas li ba Xweda bi rûmet in jî lê ti kes ji wan ji mirinê xelas nabe. Ey Mihemedê kurê Eyşan! Niha te ji vî mala qirêj, dinya xapînok te bar kir, tu gihîştî alema axiretê ya ebedî. Te ji vî mala teng, xapînok bar kir, tu gihîştî alema bi naz, nîmet û xweşî. Ey Mihemed kurê Eyşan, ev saet dawiya heyata te ya dinyayê ye û Destpêka alema axiretê a ebedî ye. Êdî li wê derê mirin nîne. Ey Muhemedê kurê Eyşan! Niha wê di melyeket ji melyeketê xwe da Munker, Nekîr, Munker dakevin bi bal te ve. Tu ji wan qet netirse xemgîn nebe. Bi rastî Ew her du jî evdê Xweda ne, ji bo te wezîfedar in di ba Xweda. Wê ew her du melyeket ji te pirs bikin bibêjin, Ey Mihemed kurê Eyşan! Li dinyayê Xwedayê te kî bû? Te ji kê re evdîtî kir? Te serê xwe her ji kê re tewand? Te ji kê re evdîtî kir? Pêxemberê te kî ye? Tu li pey kê meşiyay? Te kê ji xwe re kir rehber? Te kê kê ji xwe re kir mezin? Tu li pey kê meşiyay? Dînê te çi ye? Qîbla te çi ye? Rehberê te kî ye? Xwişk û birayê te yên dînî kî ne? Êdî tu bi zimanekî vekirî, bi dilkî xweş, Bi gotinê zelal bersiva wan bide wiha bibêje, Bi rastî Rebbê min Xweda ye, xwediyê hemû alema ye. Min her ji Rebbê xwe re evdîtî kir, min serê xwe ji wî re danî, îbadetê min, heyata min, evdîtiya min a ji Rebbê min re tima temamî şahidê min in. Pêxemberê min, rehberê min, rêzanê min Hezretî Muhammed Mustafa Hezretî Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam e. Ez her li pey riya wî meşiyam, ez li pey dawa wî meşiyam. Got, Pêxemberê dawî ye. Dînê min Îslam e, rehberê min Quran e, qîbla min Kabe ye, xwişk û birayê min ê dînî hemû temamî misliman in. Ey Mihemey kurê Eyşan! Ew gotina ku te li vê cîhanê pê bawer dikir, bîne bîra xwe wiha bibêje, Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ey Muhemmedê kurê Eyşan! Ew gotina te li vê cîhanê pê bawer dikir, bîne bîra xwe wiha bibêje, Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ey Muhemmedê. Selatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelo Müslümana dunya ciyê îmtihanê ye. Gelo Müslümana mirin ji bo me heye. Fermana Rabbê kaînatê Xaliqê me, Xwediyê me Allah dibêje, Her xwediyê can û ruh miheqeq ew ê mirinê tehm bike. Ev kaînat, ev dinya, ev însan, meleket, cin, dar, heywanat tev ji bo hurmeta Hebîbê Xweda ava bûye. Lê belê umrê wî 63 sal. Ev dinya ji pêxemberê me re nema, ev dinya ji qasidê Xweda, ji hemû 124 hezar heb pêxemberê Xweda re nema, ev dinya ji Ebû Bekirê Siddiq re nema, ji Hezretî Umer, ji Hezretî Osman, ji Hezretî Elî, ji ewliyayê dostê Xweda re nema, ew ê ji me re jî nemîne. Em şahid in, em şahid in ku her roj her roj ji nava me, hezkiroxê me, dilxwastê me, mervê me, cîranê me em bi rê dikin bi bal axîretê de. Îro ji bona xalê Miheme em civiyan. Ê ku wî nas dikin, ê ku wî nas nakin. Malbata wî, mervê wî, cîranê wî em tev wî nas dikin. Mu'mîn bû, Misliman bû. Ama en tiştê xweş, ehlaqekî xweş pê re hebû. Min seh nekiriye însankî jê hêştiye, dilê wî hêştiye. Miheqeq însan e, beşer e, xeta çêdibe û ayrî. Ama îro me wî jî bi destê xwe kir binê axê qebrê. Bi bal kê de? Bi bal Rebbê wî de. Bi bal Rebbê me de. En dawiyê dûraxa me ya dawiyê ha ev mezel, gorîstan, qebrîstan e gel û biraha. Em xwe nexapînin bi dinyayê. Em xwe nexapînin bi şan û şohreta derewîna dinyayê. Em xwe nexapînin bi heramiya dinyayê gel û gel û biraha. Em tev şahid in ya Rebbî. Ebdê te bû, ehlî îman bû, ummeta Muhammed aleyhîsselatu vesselam bû, tu lê werî rehmê ya Rebbî. Ya Rebbî me wî teslîmê rehma te kir, em şahid in, ehlî îman û selat bû. Ya Rebbî bi rehma xwe pê re muamele bikî. Qebra wî bikî bexçekî ji cinnetê ku pêxemberê te ferman kiriye, mizgîn daye, ji bo ehlî îman bi vî hawayî ye. Ya Rebbî zimanekî fesîh têxî devê wî. Cewabê ku meleyketê te memûr, Nekîr û Munker ew ê jê bipirsin, cewabekî xweş nesîbî bikî. Pêxemberê me dibê eleyhîsselatu weselam heyata we çawa dewam bike dawiya we jî ew ê bi wî hawayî be. Ehlê îman, ehlê selat, ehlê secdê muheqeq ew ê cewabê wî xwe jî xweş bidin înşallah. Ya Rebî tu me jî ji wan bikî. Gelo biraha ez ji hurmet dikim ji we tevek yara. Welleh mirin heye. Welleh mirin benda me tevek ya ye. Ev dinya herê em di axirê zeman de ne feqet ehlî îman dest bide Quran rêçka pêxember bajo wellahî serfiraz be wê li dinyayê. Şan û şeref, heysiyet û îzzet elhemdulîllah em tev misliman in welleh bi Quranê ye. Bi ehlaqê Pêxember eleyhîsselatu weselam e. Lê belê di vî qirnê 14 de me xwe ji bîr va kir gelo mislimana, me Quranê ji bîr va kir, me ehlaqê Pêxember ji bîr va kir, heq, hiqûq, edalet me ji bîr va kir. Dawiyê a ev qebr e. Em ê ene tev duayê xwe bikin, Fatîhayê bixwînin, em ê herin, ew Rebbê wî ew ê bimînin. Feqet ê ku dostê wî Allah be, Xweda be, Resûlê Xweda be jê re tengasî tune. Ê ku li dinyayê emrê Xweda li ser her tiştê girtibe, jê re zirar tune. Ê ku ehlaqê pêxember teqîb kiriye, rêya pêxember şerîeta Mihemed aleyhîsselatu weselam, tengasî jê re tune. Lazim e beriya mirinê meriv tobe bike. Deriyê Rebbê alemê daîma vekiriye, ji hedê bavê yekê nika nine ku wî deriyê bigire. Xweda dibê lingekî bi alî min de werin. Dawiyê sümme îleyna turce'in vinê werin huzûra min. Femen ye'mel mîsqale zerretîn xeyren yere. Qasê zerre mîsqal ez ê hesabê we bibînim. Ebdê min wi guneh in. Nîmetê ku min daye we bi secde, bi îbadet, bi taet, bi ehlaqê xweş şukurdar bin ku ez jî we bikim cineta cineta xweşika ebedî. Asil mane ev e ku em Xwedayê xwe nas bikin. Asil heyat, heyat, heyat mexseda wî ev e ku em rêya pêxember teqîb bikin.